Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundkê Teyîb, gundkê Teyîb girêdayî navçeya Çalaxeya. De ka werin bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin, ka dayikê me rewşa wa çawa ye, çi kar kirine di vî gundî de, em ê niha şine cem dayikê xwe. Yadê merheba. Ehlen وسهلا. Çawa yî? Baş elhamdulillah tu sax bî Rabbî. Sax bî. Em karin navê te nas kin? Zehra. Ser çavê min Yadê Zehra. Yadê Zehra ji te Maykê jî gira. Sax bî. Em dixwazin hê bêtir te nas kin. Yadê Zehra kî ya? Zehra Ji ku wa çi kar kiriye? Wala ji ez ji Kêşkê me li hatime li vê dê mizewicim. Erê wala. Dikarî tu nikaribî ez ê alî te kim. Erê Em bêje. hep ser xwe dibe yadê. Erê wala. Karê got te kirî çi bû yadê? Bi Xwedê yadê Ji wextê tu hatiye vî gundî ama. Yadê bi Xwedê em hatine vî gundî. Ka bide min yadê ez ji te. Yadê em hatine vî gundî vî qasî me pembû ça em çi me pembû diveda me navê çiya me tapik çê dikirê. Hema dengê xwe bi çekî hilde yadê? Me tapik çê dikirê me diçûne pûş Me piştiyê pûş danîn. Me di piştiyê dar pembûka danîn. Me çû dar pembûk divedan. Ha eva karê vadera û lo. Erê walla. Ma em ê çi kin? Yadî di wê demê de kehrebe hebû nebû? Walla kehrebe kêm bû lê vê taliyê kehrebe jî hat. Erê walla. Kehrebe jî hat û walla wilo jî me xweş bû. Xwedê feqîrî jî hebû. Erê walla. Feqîrî jî hebû me xwe diqeda me nizanîbû ne feqîrî heye ne nîna. Giha vî demî jî çekî em em çîk bûn zarokê me bela wela bûn. Erê Ji xwe digot ya dê diçû paleyê jî. A wala em çûne wala em çûne paleyê. Wala em çûne paleyê me melû dihlandîn. Me lokê gotî xwarina pala dibêr. Me me her tişt dikir. Erê wala. Û alî we paleyî jî dikir? A a wala me paleyî jî dikir. Paleya nîska me dikir, me ya cê dikir, me ya gênim dikir, me firîk çê dikir. Erê wala. Yanî hemî ser pişta we bû? Erê bi Xwedê. Me me jî dikir û zilamê me jî arî me dikirin û erê wala. Erê te behsa firîk kir. Ka me bielmêne firîk we çawa çê dikir? Wexta we jê dikir we çawa Me firîk wexta me jê dikir dibû firîk. Me jê dikir û me diçinî û me bi şalika dibir wê de hat danî, me dişewitand û me gêre dikir û me li bêjingê dikir û me dikire kîsa de. Erê wala. Yanî firîk divê berî mûsimê bê? A a berî mûsim e. Erê wala. Ew hinekî dibêjin bila tir bê. A a. Erê wala. Û piştre we tanî malê we dişewitand? A me dişewitand û me li bêjinga dikir û a me li bêjinga dikir û dikire kîsa de û me tanî malê. We nedihêrt yanî? Belê wala me dibirê aşa a. Bêjim wilo namîne? No me li aşka dikir û me dihêrt me li destar me li destara dikir me destar hebû me lê dikir. Erê wala. Yanî niha firîk di roja me ya îro de ji xwe îsal mûsim jî nebû. Ah, wala me çê Firîk we nekir. çawa firîk bi dest xist, we çû kirî, we. Wallah me îsal nekirî. Me Belê. va, ah, me nekirî. Nebû. Qewî firîk çê nekirin xelkî. Belê. Erê wallah. Ji xwe digotin ya dê gelek tevn jî çê dikirin. Ah, wala te Ha ji hingî ve yanî. Wala ha va berê ha çê dikirin, va cilik çê dikirin, gore çê dikirin. Camêra xwe pê xwey dikirin. Belê. Erê wallah. Te jî te ê xwe yî malê jî? Ha a wallah me li malê jî çê dikirin. Keçikê me çê dikirin. Erê wallah. Yanî min got min goxtaya tu diçûyî paleyiyê û tu dihatî malê tevn jî. A a tevn jî çê dikirin. A teşî jî we çê dikirin. Me teşî çê dikir. Me ev rîstê xwe yê qehweyî me diçû bo tavk danî û me dikeland û me tê dihland û ziwa dibû me dirist û me ba dida û me çê dikir. Erê wala. We neqiş jî ekî de çê kir. A wala me nexşa me em nizanin me çê nekirine no. Me neqiş çê nedikirin wala. Erê wala. Ya dê civatê we çawa bûn? Şev bû Xwedê civatê me xweş bûn. Bi Xwedê em hetayê verî civata bûn. Carê oda hebûn, xelk çû oda. Ji te bigire te behsa odê kir? A. Xelk Ver nêzîkî te jî bê wilo piçekî. Xelk çû oda, zilama û kê gotî odê ha va odek li vê dê bû wela xirab bû, ha yek li kêşkê bû, yek li dera dî bû. Ha yek Yanî hûn dayik jî we cihê xwe tê de digirt. Na wela em we başqe bûn yanî. A yê me başqe bû. Zilam diçûn. Erê wela gelekî xweş bû. Niha. Roja îro de jî ji xwe dibêjin zilam li halê xwe diçin û dayik jî li cihekî. Erê wela. Hûn digihane hev du. Erê bi xwedê. Yanî ew civata wê wê demê. Roja me ya îro de li vî gundî. Cardî hûn hemî lev digihine hev du yan jî her keskî di malê xwe de ya çawa? Xwedê niha em her kesekê di malê xwe de ne. Xwedê de civatokek nemaye û kes nemaye û tenûr nemane û Me di berê nanê tenûrê çê dikir û em derê tenûra digihane hevdu. Me wekê gotî me dewarê xwe di ber da civat hebûn. Civat niha nînin û her kesekê di xanîkê xwe de ye. Erê wela. A. Ew ji xwe kehrebe jî. Û kehrebe ji xwe niha ev ev du sal e qut bûye, sê sal e jî qut bûye. Bi xwedê em çûne qirşika, em çûne dara, me tebka, pişkula. Me îşê xwe pêk danî. Herê Yani çira bû, lampa bûn wê demê çawa? Wala çira bûn, wala lampa bûn. Wala lampa hebûn, lukse, lukse hebûn, fanos hebûn. Erê wala. Û li ber jî we tevin çêdikirin. Me fanos digirt û me çû pezê xwe êm dikir û û fanos miho re bû, miho çû çêlekê xwe êm dikirin û av dikirin û bû dereng. Erê wala. Ya dê pembûyê spî jî diço pembû? A a a wala em çûne pembû, em sibî heta ver çûne pembû, em nûka dihatin me firavîna xwe çê dikir. Me nûka wekê zarokê xwe bi cih dikirên, zarokê me hûr bûn. Erê wala, wala zarokê me hûr bûn, em dibezîne pembû, em dibezîne şêfê, em dibezîne hemû tiştî. A lê wala niha qurbana Xwedê me em sekinîne. Kabok tê şên. Ya dê cîraneke wa wextê ku nikarîbe nanê xwe bavêje tenûrê û çilo musaedayê dike Wala di wê demê de. heta nîn çê dikirê. We nanê çê dikir. A wala heta niha jî hev hermeta ha nanê me çê dike. Erê wala. Ku em nikarin pê vedin ew tê çê dike. Erê bi xwedê. Ji xwe digotin digo wextê savar jî. Wext savar e, wextê me savar dikelandin me arî hev dikir, me dibire serê bana, me me tev de dikelandin. Ah wala berê xweş bû. Xwedê niha yek naçe arî kesî. Ji xwe me jî ew pirs me yî kiribana. Çima niha ew xweşiya berê Û mutewefirtir jî roja me ya îro gelek tişt mutewefir in. Çima yanî ew rihê li hevdû xwedî derketin kêm em dibînin di gunda de. Çima ew tişt kêm bûne? Çima yanî gelo sûcê dayikê me ye yan jî kes xwe nade kêleka we? Kes xwe nade kêleka kesî. Digihine hevdû li ber dîwarekî. Xwedê kes nema digihê kesî û kesek wekê civatok nemane. Em nikarine civata hem di xanîkê xwe de. Erê wela. Carê berê bi Xwedê civatek pîrekek li ku em çûn di em dikihanê de me xwe lê dikire kom em bi kêf û eşq bûn bi Xwedê niha her kesekê mitala xwe dike. We çîrokê xwe jî ji bîr kirine. Ka me çîrokeke biçûçik jî nayê bîra te. Xwedê çîrokê. Bê dayikê we çi ji we re gotibûn, we çi zarokê xwe re digotin. Xwedê dayikê me dayikê me feqîre tiştek nedigotin. Ji we re nedigotin. Çîrok nedigotin. Ew jî diwestahan dirazahan. Erê bi Xwedê diwestahan û dirazahan. We jî zarokê xwe re negotin ew çîrok? Me çîrokek zarokê xwe re negotiye. Wexta we zarokê xwe dirazandin, te dî dergûş bûn ê hineka digot ew deydîk bûn. Xwedê me em ber dergûşan nerûniştin û me nehejandin. Hingî em bi şixul ve dibezîn. We zarokê xwe çawa mezin kirin yanî? Xwedê em dihatin ku yê nav herîk û teqanê de feqîra dirûniştîne û Me dihatin me cilkê we dixeyirandin û me serkê we dişişt û me dirazandin. Me tiştek ji wan re nekir. Û dirgûş jî ji wan re neheja? Wela me dirgûşa wan neheja. Na wela. Bawer nakim ku me du car dirgûşê xwe hejandibin. Em dibezîne bi şixul ve. Em dibezîne pembû bûn, çandinî bû, darkê darkê pêmbû bûn, em çûne ser gîna, em çûne tepka ve. Aha me xwe ji vir û pê de dikire tepka de em çê dikin, me çê dikirin, me sopê tepka danîbûn. Em hingî xweş bû. Erê wela. Hingî xweş bû. Erê bi Xwedê. Û îro jî? Îro bi hêviya xwe me Xwedê vêce. Belkî dinya Xwedê ji me ji xwe jikî. Hûn nizanî. Erê wela. Cardî dayikê me çîrokê xwe yê hingî zarokê xwe re hilandin û zarokê xwe re gotin jî. Yanî tu dibêjê min ne vala bû, Erê bi me Xwedê. zarokê xwe jî A, me zarokê zêde xwe, em erê bi Xwedê, me zarokê xwe dişiştin û me dikire dergûşê me têr şîr dikirin û em ê kine dergûşê dê razin. Ew jî diwastehan li erdika û dera û çala bi kat çûn. Heta me, heta Xwedê Teala ew jî mezin kirîn. Erê wallah. Û hingî nexweşî jî nebû, Xwedê textor nexweşî jî nebûn, textor nebûn. Me erê wallah. Piyê em me me çend zarok anîn em neçûne ser textorekî jî. Erê bi Xwedê. Kesî nizanîbû guh arandin jî No çi ya. no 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 no. Guhê guhê zaroka wexta tara we çi dikir? Xwedê me ava tivirê dikire tê de. Me pîvaz wilo diqelab çik zeyt me me dikire guhê de disekinî. Erê wala. Ji xwe hineka digot şîrê keçika jî. Aa digot şîrê keçika dikine guhê wa de niza çi dikirin. Bi Xwedê me zarokê xwe nebirine ser textora jî. Erê wala. Yanî nexweşiya wilo zêde jî. No no bi Xwedê. Dermanê xwezayê jî dermanê ava tivrê bû. Erê bi Xwedê. Ava tivrê. Aa ava tivrê me dixiste tê de. Piçek pîvaz de digotin sohr bikin bila ew zeyt bicemdê piçekî berdine guhê wa de. Erê wala. Lê ez ji xwe ev cilkê li mêjê jî li pêşiya min e. We van ha ez û te me li ser civat jî girtî. Ev hemî jî ez bêjim ê karê dest in û karê tevnê ne. Xwedê karê tevna ne sibî heta êvarî me teşî diristin û me ba didan. Ka ya dê got tavî bî ez te îro me alî hev Xem nake. Û me ba didan. Ha ev evê qehweyî nîne hemû di botavkê de. Me di botavkê de çê dikirin û û me diraxistîn û me careke dî dişiştîn û me Evan ha me ba raxistî ya didan. botavkê. Hê? Eva raxistî. A a a a hew Çilo botavka. botavkê ya dê werîsê xwe di botavkê de. Ê me me dikela botav Erê. û me dixistine tê de heta Ji bo reng sibihî. bê. A sibihî me divê cena xweliya tifkê didan û deqene bigirî. Erê erê. Û me dibirîn nûka dişiştîn û ziwa dibûn û me ba dida û Belê. û me dirist û û çê dikirin. Te dî hinek dibêjin em reng dikin wilo reng. Ew e reng, ev Sebir, reng e. Ew botavk e yanî. Ne heye ev botav heye û hinek reng dikin, Reng jî hinek dikin. derman dikin. Belê, belê. A. Bes yê me me botav dikir. We botav A. dikir. Erê, erê. Erê wala. Ji xwe cilkê li mêjê ne ew jî A, cilkê gore li ne. mêjê ne gore ne. Hemû jî we Ev- ser a, sîxa çêkirin. Erê ev hemû ser ev jî ser tevniya. Belê, belê. A, ev jî ser tevniya. Belê. Ev jî me rîsê wê diristin û dişiya nemekînî. Belê. Destê we sax bê Yadê. Em kêfxweş bûn. Her çiqa wextê me hindik jî bê em kêfxweş bûn dîtina te ser û çavê hêştin. Saxê gelek spas Yadê. Gelek spas Yadê. Em jî te ji dil û can spas dikin û temenekî dirêj te re dixwazin û kesê li me temaşe jî dike civatê berê bila ji bîr nekin û dayikê me jî di çi gundî de bin ser serê me û ser çavê me. Gelek spas Yadê. Yadê merheba. Ehlen merheba ser serê min. Saxbê çawa yadê? Baş im yadê Xwedê we bistirênê û bihefzênê Rabbî. Spas em karin navê te nas kin. Navê me Edla Yusuf. Wey ser çavê min ser û çav nayşî. Saxbê yadê. Em karin hê bêhtir te nas kin. Yadê ji ku derê ya? Yadê çi kar di jiyana xwe de kiriya? Wela keça min em em ji Eshareteyim. Û piştî wê naz Xwedê rizqê me anî ez hatime vê derê. Û piştî wê nav Xwedê me gelek kar û xebat kiriya. Wela me pez xwey kirina, me matota pembû kiriya, em çûne aşêfê, em rastî etlayî nedikete rihê me de. Em bêjin em nebêjin. Û ev der weke gotî gundkê Teyîb ser weke gotî ser navê Hecî Ebdo ye. Hecî Ebdo Mehmûd. Weke gotî em bêjin em nebêjin me kar û xebat di vir de kiriye. Em bêjin me ked gelekî kiriye. Xwedê keçam mana min nizanin ez ê ez ê çi bêjim. Destpêkê me kar û xebat kir, me pez û heywan xwey kirin, me şêf û matot kirin. Em bêjin nebêjin. Xwedê helal hazir meyrênin. Zarokê me texsîr nedikirin. Weke gotî gundkê Teyîb Dêrin a gundkê Şelal ev nizanim hişêm nema dikişênê. Ev der hemû em em û mala mer'ê em tev de yek in. Û weke gotî ev jî dêrana xalê min in li vê derê ne, kesê xerîb nav me de nîne em xwe bi xwe ne. Ê wela keça me em bêjin me tiştek nekiriye ji ev re. Weke gotîm her kes kî li mala xwe ne. Xwedê zaniye me me çi kiribê me çi nekiribê em nizanin keça min. Xwedê me gelek tab û xebat kiriye û zarokê me jî gelek tab û xebat kirine. Em bêjin em nebêjin heyata vir ew heyat ji vê heyatê xweştir bû. Bes wextê zarokê we biçûçik yadê em herne cem wê demê. Wexta zarokê we biçûçik bêhtirî xwe karê we çi bû weke dayik di vî gundê de? Keçem karê me çi bû? Xwedê me em sibaha dirabûn me hewşikê xwe dimaliştîn, me peskê xwe dan dikîn, me berxikê xwe digirtin, em em ê peskê xwe berdin. Zarokê me feqîr bûn wê demê ne weke yê niha bûn. A Xwedê em bêjin nebêjin heşt zarokê me bûn. Xwedê wele li ber sopeka xwe dirûniştin nedirabûn. Ne ne weke yê niha mekruh bûn. Û Xwedê keça ma zê çi bêjim ez nizanim çi bêjim. Yanî ew kar û xebatê te digot zarokê me jî kirin û te jî Erê kir. Xwedê keça Em her ne cem wê demê û wî karî ew kar çi bû? Keça min wî karî. Erê. Heval dihatine vêdî. Belê. Hevalê Remezanê Helêq ji xwe destpêkî wî hevaltî anî vêdî. Anî vêdê lewan bi hevala re dihat dikete wî xanikê me yê vîya lî teref da kurê min ya dê debê derîkê me vekirîne ya dê ti tênê çi va va insana ti zanê hemû baş in ne baş in ê ma min tiştek fêm nedikir. Got ya dê min got kurê min ev qas têne cem te çi ya dê de ti here cem wa. Got ne ya dê weke gotî civata min xweştir e ji ya wa ew têne cem in. Welat xênî de diman rastî heta çi wextê min got lewendê min kurê min de yadê bila bas wer nebê dê. Got ne yadê tên em papaza dileyîzin. Ji moyê rast e. Wele lê dan heval bi bira hatin, bi pey hatin. Digiha nabûa dihatin. Wextê destpêka hevalê Mihêdîn şehîd ket, heval hatin. Hatim serê bavê xwe tek min keçika min e piçûçik min guharê wê ji guhê wê kir û min da xelata Mihyedîn. Min da xelata Mihyedîn piştî heval çûn û hatin çûn û hatin weke gotî arîkarî ji min xwestin. Arîkarî ji min nedihat. Rastî ji min nehat. Nehat min rabû demanca zarokê xwe dawa. Got na yadê min got na yadê bibin kurê min. Welleh hûn wilo naçin. Bi Xwedê savar min da dane hev, ne çi mûnetê malê dane hev, weke gotî me me texsîr nedikir, rastî. Ê bi Xwedê ez lewend karekî zuh zahmetî kir. Ji deh salan rêberî kir. Xwedê li Qamişlo kir, li Hesekê kir, Weled Şamê kir. Ez pey çûm heta bi Libnan. Ez pey çûme Şamê. Me mala biraziyê Nûredînê me yî Dêrna Qulinga. Ez çûm em çûne wê dê mala Smaîl min got em mûrê xwe berda ser hêtê we min got belkî em helewend nave bi rê de me wilo aqilê min digot. Got ya dê ma helewendê ji kûm nave akevê tê ê. Min got wala vêca wala vêca weled û hebê ebê hay nizanim. Ket Seîd û Seîdê me xaltê bi nefşê. Xwedê heye ew hatine cem min. Hatine mala Smaîl. Go go ciyale wan te tu bi xêr hatî, heram bê tu ser min got ew ma ez kûcê nas dikim Xwedê ez herime wê de hezê winda bûm. Xwedê hat em çûne mala wa bi serê bavê xwe tekim ez rûniştim ev li Hesenê min piçûçik bû. Wala min dî hat go ya dê ez digirîm rastî. Ma çima min rastî nabê ez digirîm. Min got ez hatim eva qedera hatime Libnan û hatime vê dê min kurkê xwe nedît. Wala wextê Seîdo hate pey min got ciya lewend em herine cem ez ê kim lewend werê vê dê. Ez çûme vê dê xwedê haya Hesen çûçik bû. Ez çûm ez rûniştî bûm mala we ez rastî hêstirê min digindirîn. Ez hatim min dê lewend da dane devê dêrî pêşî Hesen bezî got ya dê va lewend û di heval hatin. Wala yadê hatin Xwedê haya min silav kir pêşî hevala min got deweka gotî şiûrê wa neşkî. Nebê bi kurê xwe ve ma. Wala dû re min rûyê lewendê xwe maç kir wala ez pê ve mam got rabû lewend got got diya min xurt e. Min got de bi Xwedê diya te sifir sekiniya. Stêlê. A min wilo got. Wela hemû kenîn. Got na cale wan got wela bi Xwedê ez bê ez bêjim nebêjim ev qa gera min kir û min kurê xwe nedidît. Dilê dayikê. A. Ez hatim bi qudreta Xwedê 5-6 heval li geraca Şamê ne. Geraca Şamê ne min çav li wan kir şêm serê min bû. Min çav li wan kir min hê dîka gote yekê min got kurê min hûn ê bi ku de çin yadê? Got me çine Cizîrê min got kurê min da ji zêbarê êm birayê min. Ez ê got yadê ma tê me re ê ku derê? Ma tu em ji ku zanin cihê me ku dê ye? Min got ya bo çilo hûn nizanin? Wallah dera hûn herna ji bo rê. Wala min zanîbû heval in. Min dua anî de. Min got kurê min qurbana te ma min ji we pirsî hûn ji min netirsin. Ez ciya lewend im. Wextê min got ez ciya lewend im wilo li hevdû meyzandin. Hevdû meyzandin keçika min tenekek dendik çêkiribû. Bi serê bavê xwe tekim. Min hinek Libnan, ez çûma meşxela Libnan. Hinek heval in wê dê. Min hinek dawa û min hinek dana bacî li geraca Şamê. Welayî de ez hatim. Ez hatim ew heval çima nasine mala Nûredînê mey dêrina qulinga na xal û xarziya hev in. Serê bavê xwe divê ev bo dendik ji ku vanî. Xwedê got dayikê di geracê de em me pelikan jî jê Ewropayê me bû. Xwedê wê dayikê da me. Got wela got gotiye ez ciha lewendim. Got jin xala min e. A. Mihê weled Nûredînê me yê dêrina qulinga bêj. Wela ez hatim, ez hatim dilekê kulî pazdehê perrixî. Wela ez hatim min got dihem em lewendê xwe dît bes. Wextê duê mihûmatê de weled weke du heyv sê heyva çûn. Dîsa ilmek dane min got wela lewend girtina ez ê çi kim. Lewend weled Osman li Şamê ye, mala wî li Şamê ye. Wela rabû em çûn. Em çûn ez û bavê Lewend wa çûn. Em çûne derekê min got kurê min xwe mekşûf nekin yadî û xwe nekine kemîna dijmin de. Yadê qurbanî. Heta em Lewend nebînin em tiştekî nakin. Osman jî Şamê hat. Got yadê me jin xwe nedine naskirin. Û Hisênê Elo telefûn ser telefûnê û niha ji xwe hebû. Wela me ha ji xwe hebû. Man heta ro ber ava, min got kurê bi Xwedê va nayê me timama dine girtin. Em herine mala xwe. Weke gotî her yek çûwa, ma çima ez ê va zarokê xwe dî doxira wî de dim. Hema niha riya şerefê jî va bilanê. Yanî ew ênê rejîmê bûn. A. Serê bavê xwe teng mişkere nekir. Em hatin, em hatin pa ji wir digirîm heta hatime vir. Lewan ji çiyê şand. Got diya min çima wilo xwe bê hiştkê hema ez yekim çûm. Min got qey xebera min û lewendê min bû yek. Min got bila li pey min ez bi şehîd jî bikevim û el ku şehîd bikevim jî bila li pey min neçê ti dere. Diyan zarokê xwe neke devê dijmin de. Wela welêd ha miştaxilên wilo ji xwe re pev re rabû Xwedê haya. Em em hatine malê pa dilekê kulî pazdehê perrixî zarokê min min gihane hev kezeba min şewitî. Cuhtik kurê min çû ew her du nezewicî bû. Xwedê keça min halê Efrînê û Kobanê 24 saetan mala min de bû. Bi Xwedê bi Xwedê bi hev xêr û bereketa vê rojê heval dihatin mala nedihewandin berdane we. Piştî min dî ez nas xuya dikê ez nas kirim destpêkê hatibû mala me. Îda hevala gote min got yadê neçe tu xwarinê nebe ji we re. Îda min xwe ji we veda. Got got ez filan salê hatime vê malê. A. Weleyî de rabû hevalê xebat weled wê wê neqlê çû neqleke dî hat min got qurbano bav û birayê min pêşî min nizanîbû hevalê xebata rastî. Ji mala Mihemed Emîn hat li banî ez jî hema ji mala kurkê xwe derketim min got ya we tê çê ku got ez ê çima mala bavê Şehîd Lewan min got em herim kurê min xwe pê neda naskirî mana min rastî bêjî em hatin destê xwe wextê min got ciya Şehîd Lewan dim Destê xwe skura min re anîm tev dihatine wê. Ya dil ham werine dîroka gund. Dîroka gund ji xwe te got eşîrê wê nakê didona. A. Dibêjin gundkê Teyîb. A. Çima navê gund bû Ê ya gundkê dê Teyîb? navê bapîrê wan e ev gund bi navê bavê wa Teyîb bû. Bi navê babê wan nav kirin. Bapîrê wan nav kirin. Erê. Bêje niha a weke gotiye em Kuramê hebin belê gund gundê Hecî Ebdo bû. Gundê Hecî Ebdo. Ê Hecî Ebdo bû. Niha ev gund ser navê Hecî Ebdo bû. Keça min. Ez qurbanê. Ser navê Hecî Ebdo bû. Gund gundê Hecî Ebdo bû. Ê ev Kuramê wî ji gund jî babê Mehmûdo ev ne di gund de bûn. Piştî ku bi Hecî Ebdo dimirî nûka têne gund. Erê. Yani niha di vî gundî de du bav kin. Du bav kin. A a du bav kin. Belê te te dîm tev de mala mer'ê ne ha em yek in. Em mala mer'ê anî eşîra wa yek a. Xwedê Yadê berê em herin yanî coğrafiya gundî berê. Yanî niha em dimeyzênin darê gund kêm in. Dema berê dar hebûn nebûn. Ha ev teyar hemû cihê vê teyar ki bê hemû teyarka me bû û me spîndar tê de çandin. Kahniya reş te nikarîbû heriyê de. Dar weke Libnan bû ev der. Belê kaf û kûn bû. Kete destê nezana de kaf û kûn bû. Nexwe gundikê Teyîb xweş bû. Weke tu herê çiyê wilo xweş bû. Niha ne ne wilo ye. Ti kes tê de nemaye. Yanî kahniya wê jî çike ha? Hê? Kahnî jî tê de hebû? Na, kahnî ne çika ye. Kahnî niha ne çika ye. Na, na, kahnî wa. Bes ne weke berê boş e. Na, ne weke berê boş e, belê ne çika heye. Da kahniya me. Kahniya me xweş bû. Ji ber qedera dihatine ser kahniya. Ya dê weke dayik we çi kar li devê wê kahniyê we dike? Te dî digotin dayikê me diçûn devê kahniyê serê Keça min diçûn tê de hiriya xwe dişiştin de berkê xwe dişiştin çi şixulekî we hebû diçûn devê wê kahniyê ava wê te dibê eynika. Wilo avayê paqij e, xweş e, paqij e. Belê hemû weke gotî diçûne derê vê kehnî. Kehnî xweş bûn. Niha ev kehnî jî niha anî em û kuramê xwe wa jî weke gotî hiseta me ji ya wa bêhtir e. Di kehniya reş de jî. A kehniya reş weke gotî hê Hecî Evdû bapîrê wa ser navê wî ye. Çima ya dî kehniya reş? Ê bi Xwedê keçam go hingê carê ji nava. Avayê wek eynik e. Erê wek eynikê ye. Çima navê bû kehniya reş? Nizanim keçam ez wêna nizanim ez qurbanê. Carê ji nava em Hecî Xanê pîka zaroka. Ez giha me de belê nexweş bûm. Digo heta ji tirka dihatine ser kehniya reş digo borê qitka. Xuya tikê qitik dûr de ev tikê qitka digirtin qitik digirtin diçûn. Seyda wa bû yan. A go ji Xwedê heta mane ya jî hidûd neqeba me û tirka de nebû piçek û têlik danîbûn ta hiçka dihatin ticaretî cem me dikirin heta tu bêjî bes. Wallah ha li vir jî Xwedê ew tifing tanîn ku carna niha zaroka ez dibêjim ew aqilê hingê serê min de va. Min ê hema çîka kiriba min ê ew qas tifing nalyon kiriba min ê kiriba bin erdê de. Heta niha jî aqilê te Erê aqilê min teşeruf dibin niha em te re rûniştine ya dê. Serê babê xwe te kim ew ew tifing bayê me bêje dibirine Iraqê ji wa re şîfon tanîn. Wa dibir ticaretî pê dikir. Dihatin, rastî ahlê tirka gelekî dihatin. Vêca carekê dewlet kete nav me de ahlê vir genim dizîn. Germê dewletê dizîn. Dewletê dizîn dewlet kete nav me de serê bavê xwe tek vêca hemû va pîreka xwe li min girt xênî de. Serê vana ketin. Yekî Tirk hema min got ku law hema destê xwe di kaniyê de bişo xwe bimişe heta herin. Serê bavê xwe te min ev berzanê xalê min Elo hat Mehmûdê Hecî Ebdo li wê dê bû ku kara Îşê wir çiye hat ku rom got tatî çi? Berzanî. Got wela ez hatima Mehmûdo gotiye bi hinceta dolmik ne anî got got here bibe mala me ka çi heye çi nîne. Wela hat. Ya dê piçekî hewlo bilind ke bi ser xwe de. Hat, Xwedê haya li hewşê, ez çûme pêşî kurhim got Berzano te xêr e. Ê ê dewletê bê mane bê min veqedimî. Got got Elê şa hade cî ca hên. Min got cibne kûsa, cibna ne kûsa. Got ana el ebûk ebû kûsa. Mêrik wilo got. A xeber ji min dan. Got got rabûm got Berzan lawo tu heme cewaba xwe bida yaxî. Wela cewaba xwe zimanê wî devê wî de bû golik. Ew hingî sehwa. Sewa dewletê hebû. Sehwa we hebû. Xwedê heta em kûzê xwe rûn bire kira kaniya Şêx Ezdîn de. Ji tirsa. Ji tirsê dewlet. Hingî ev keçika Mihemedê Heyskan dan, bi Xwedê ketine xênî de hingî li Mihemedo wa dan, bi Xwedê gustîlka wî wele dizîn birin dewletê. Xwe nedane dest. Û belê gelek li Mihemedo dan a û gelek li Amîn Remo jî dan. Remoyê me Hec Hesên a li wa dan. Xwedê haya. Gelekî li wa dan. Were keça me bêje dê çi bêjim. Xwedê. Dê em kêfxweş bûn. Rastî jî hem tu behsa Ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Rejîma dewletê hakimiyeta wê nake û hatin yanî carekê gund jî tewiqandin dibêjin, êrîş kirin. Te ev jî anî ser ziman em gelek gelek spas spasiya te dikin. Hem behsa kaniya reş jî bes hê jî em ê car dî ji dayikê xwe pirs kin. Çima Ê ne keça min Xwedê hiş hişê min nemaye ya dê qurban. Te got ez pey Şehîd Lewend jî çûm. Şehîd Lewend jî bû şehîdê Kurd û Kurdistanê. Em dibêjin bere serê we jî sax bê. Ê we jî sax bê keça. Wela ez qurbanî. Ne şehîdê dayik û bavê xwe ne şehîdê her gelî ne. Hanha weled Sadiq. Bîrayîna wî de jî. Ez qurbanê Sadiq kurxalî bîya. Suh û pênc sala di hepsa Tirka de ma. Hevalî wî anîn elesas ve hertka berdin hevalî wî di bin elema wan re çû ew neçû. Pê ev pênc salê hat zêde avêtine ser. Bê cedde hat daweta ku nebîkê min bû. Hat hema destê xwe sukura min re aniye û rûyê min maç kiriye maç kiriye. Min got Sadiqê min ez qurbano ka çima tu dibêjê Sadiq Lewend. Got ne navê min ê herekî Lewend e. A, Sadiq, ez qurbana te me û wî kar û barê te me. Ez qurbanê keça min. Wela heval ha Em jî kêfxweş bûn. qurbanê. Ji xwe wexta em behsa şehîdê xwe dikin em timî wa bi bîr tînin. Ez qurbanê wela wê ro wê rojê Em wa ji bîr nekin û doza wa jî bi neberdin. Ebê ebê ser saziya şehîda wa disekinê li wele ê çelaxa. Wela ew ez wa nas dikim têne cem min. Belê şêm nakşêm ser navê wa bena. Mamayî dayika wayî jî. Qurbanê. Xwe Teala emrekî dirêj bidê Erê te. wela ez Dayikê qurbanê. weke te jî. Qurbanê wela me em. Kêfxweş in. Keça wela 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 go gova bav şehîd kevin ez ê li ber wê tevzûnê hêsirên pazil pazil kevin. Xwe Teala emrê te dirêj kê. Ma bêjin nebêjin. Qeweta xwe ji we digirin. Erê wela keça. Dibînê di xweşiyê de ya. İnşallah Gelek keçam spas. serkeftina İnşallah serkeftina keçam. İnşallah. İnşallah heqê va kurda û va şehîda û va xorta va malê dihecirin û diperçiqin Xwedê ji wan nehêlî. Xwedê Teala heqa bi heq bike û Erê wela Xwedê Xwedê heq Xwedê heqê va xorta û va keça û va kurda ji wa hilênê keça. İnşallah yekevin keçam. İnşallah yekevin ez qurban. A qurbanê dar oxra we ya xêrê bê Xwedê bi we re bê. Xwedê we bi we fiqênê. Ez qurbana we me û ser serê min ser çavê me hatin. Û qusûra min efû kin keçam Xwedê ez nema Min qurbanê. Ser çavê me hatin ser serê me. Dadê merhaba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Baş im saxiya te lê. Em karin navê te nas kin? Navê min Aliye ye. Oy ser çavê me, ser serê me. Ez ê çim yadê jî nas kim ez ê werim. Ehlen û sehlen. Saxbî gelek spas. Yadê merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Baş im sax bim ji te razî bim. Em karin navê te jî nas kin? Navê min Emîne ye. Oy ser çavê me, ser serê me. Aliye Emîne. Ez ê çime cem Edê Aliye jî û ez ê vekim. Saxbî ser çavê me. Ka kerem ke yadê. Bila destê min de bê kêfa te. Erê. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Erê. Te di jiyana xwe de çi kar kiriye? Me çi kiriye? Me paleyî dikir û me çêlek dotin, me pez dot û û me hemû şixulê berê dikir û û me vê çi kir evê çi ye me birinc çinî, me pembû çinî, me bi heq çinî. Ji xwe dişixulî. Erê wela. Ev dayikeke yekemîn dayikek bi me birinc diçinî. Erê. Ka birinc çawa we diçinî? Me diçinî û me halo li erdê rast dikir heta hişk dibû me dihêrt û. Û ew jî bi dasa diçinî ya dê? A. Çawa? Kîja wextî de ew di dikevê miha mûsimê de wextê ber digirê yanî wextê Ha berhemê. di vî wextî de me xilas dikir. Yanî ew jî weke kunciya di vê mihê de ye çawa? Erê. Ha dikevê cem me bielmêne. Wazê te çira? Çawa yanî wexta we Me dibire şeveke me dihêrt û me spî dikir û me tanî. Çilo yanî wexta dihêrtin? Qeşart. Li ber baranê goma ba xira dibû xira nedibû. Kêr nedihat. Kêr nedihat ne. Yanî eyn şibhetê kunciya de baran jê re zirar e ne? Erê. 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 Li vî gundî we birinc çandibûn yan jî hûn çûne gund nindî? Em va gundê ha me ça me bi heqê xwe çinî me me. We bi heqê xwe çinî. Erê. Erê. Dadê wê rojê roja we bi çi bû? Bi Xwedê nayê bîra. Tu ew jî ji bîr kirî. Erê. Yanî pembû jî tu çûye pembûa jî. Erê wala çûme pembû. Kêma pembû bi du wereqa kêm rûme kêm bû. Di du? Kêm rûme kêm. Ew çi kêm bû vêca? Vêca hewlo bû. Vêca wextê perê we didane we ya dê we didane bi çi ew perê pembû? Me ji xwe dane bi xiradû me dane bi tişt û em ji mala xwe re tanîn. Ma em ê çi kin? Hûn malîtî diçûn yan jî. Em li va de, ha li va de. Derdorê we bû. Derdorê we. Çandin û me çinî. Wekî dî karê malê û pembû bi hev dûr e, te zehmetî didîtin, te nedidîtin? Welleh me pez dohtin û me çêlek dohtin û me nan çêdikir û me hevîr dikir û me hemû tişt dikir. Hemû bi hev dûr re. Hemû bi hev dûr re. Maşallah. Bîr nebûn û taye firne nebûn. Erê welleh. Yanî ji xwe dayikeke me jî behsa kehniya vî gundî jî kir. Erê kehniya reş. Yanî ew kehniya reş ti jî gihayê de yan jî. Kehniya reş xwe hê Ti keça gundî ji xwe? Na wala ez ne keça gund im. Ew yadê got ez ji Haretayî me behsa kehniyê jî ji me re kir. Erê kehniya gund wiha kanî xorta û hê hevqa av jê çi. Çê ser sedê. Erê û çê ser sedê. Erê wala. Yanî karê we li deveyê kehniyê te çi kar li deveyê kehniyê kir? Ne li derê kehniyê li wilo li wî alî Wexta diherikê yanî avayê nakê. Belê. Ha ew bû me ew şixul dikir û şixulê mala xwe dikir û me firax dişiştin û me birina derê kehniyê dişiştin û me aş kehniyê tanî û me Paz me tapik çêdikir. Ez behsa tapika ku vê vê eyb. Erê her dayikê me dibêjin me tapik çêkirin. Carna dayik dibêjin heşayê we cê hazir e. Me ne ew tapik jî ji bo zivistanî Erê me li ber xwe pê hewceyî pê hebû yanî. Wala me dikirine sopa de. Belê. Yanî heta niha îro jî em dimeyzênin carna em çine deverine hê jî wa bi kar tênin yanî. Erê wala. Ew jî ji ardû e yanî. Erê ardû e ji xwe ardû e lê me çi ye? Belê. Erê bi xwedê hav şixulê me ew bû yadê. Belê. Erê bêjim Û di roja îro de ji xwe. Îro em neme karê şixul bikin. Erê ji xwe ûn jî bûne xanimê malê. Erê. Erê. Em neme şixul dikin. Û zarokê hane dikin ji xwe re. Ê we ji têra xwe kir. Erê. Erê. Ew jî firaqê xwe şor û xanî xwe dimalin û ew hewşê xwe dimalin û ha ev. Belê. Niha keçeke yanî niha em bêjin di roja îro de. Ev qa bûkeke nû. Hem dibêjin hê yanî gênc in, biçûçk in. Karin vî qa şoxlî weke we bikin? No. Nikarin. Hûn jî bi wan re niha alîkar in yanî hûn dibêjin a me ev qa kar kiriye. Bi xwedê em em şixul dikin lê ser kêfa xwe. Em tebê pê re nabînin em nikarin bikin. Yanî hemû bûye kehrebe. Erê bû Êwa kehrebe jî nebû niha kehrebe jî hemû Xwedê karê kehrebe me îde erê wala kehrebe hene û em pê xeriqîne bîrê me hene û ma em ê çi kin? Ez her me cem yadê jî Der. ez ê car diyar. Sağ. Heyadî. Heyadî. Ji xwe dayika Aliye behsa gelek tişta kir. Behsa birincî ji me re Şixulê me kir. hemû wilo bû la me hemû me paleyî dikir me melû dihlandin em çûne çolê me pambû çinî em dihatin bi zarokê xwe ve me cil şiştin. Xesale nebûn me hemû bi dest şixul dikir, şixulê me hemû bi dest bû. Timam ser milê me bû. Xwedê em çûne çolê, alîkariya zarokê xwe me dikir, me av bîr, kahnîke me li binya gund hebû, binya me li rehmetiyê Xelîlo hebû, me firaxê xwe dibirine wir dişiştin, me cilkê zarokê xwe dibirine wir dişiştin. Şixulê çî kêm bû, feqîrî bû hingî, dinya nehalo xweş bû, halo nebû tiştak. Hemû ser milê min ho bû. Me ban didûtin, me herrî çêdikir, me tenaka herrî dihildane serê bana, me diseyandin, me hewîrdorê xaniyê xwe diseyandin. Me hemû şixulê pîreka bû me dikir. Zarokê me hûrik bûn û ser milê me bû. Me em ê çi kin? Wele me hemû kar dikir. Hê ji xwe digotin dema berê wextê ku dibû êvara eydê yan jî nêzîkê munasebata digot dexla xwe dihilandin ji wilo re. Dikir di hewşekê de ew dexl kom dikirin yan jî dikirine xanîkî de û êvara eydê be yan jî berî eydê bi sê çar roja be berî remezanê be dibirine bajêr hemû tiştê xwe pê dikirîn. Ew di wê demê de. Lê em negihane wê demê. Tu negihayî wê demê. No, me dihlan me germê xwe havîna dişiştin, me arvanê xwe dişiştin, me danîne ser hevdu, me carna dibirine kahniya reş dişiştin. Me danî ser hevdu di mal de heta arvanê me xilas bû me yeke dît bire êş. Aşê kêşkê bû, me dibire aşê kêşkê. Carê me dihêrt û me tanî arvan me nan çêdikir tenûra. Me tenûr çêdikirin, me hebeşîk çêdikirin, hemû tiştê me ser hebeşîka bû. Xwarina me hemû ser sopê tepka bû. Me hemû tişt ev karê pîreka bû me dikir. Erê Xwedê. Jin, jin hûn dayik in. Ma em ê çi bikin Xwedê min niha nema karin em hemû nexweş în niha. Skerî min re û celta min re û kabok tê şihin em nikarim niha nema karim Xwedê bûka em taze şixulkê xwe hemûyî pêk tênî. Xwesalê cilane û xwesalê firaxane û beradene û hemû tişt hene û hûn sax bin. Ma em ê çi bikin. Qesda me yanî tov baş çi be çalek hebû çal bûn. A berê em gihane çal ez gihame çalaş. Belê ez gihame. Ber ez gihame de. Te got hewş. A çal hebû me carê çal wilo ka işaret kirin dora çala û me genim berda tê de. Me dihlan de heta diçandin heta me dikire Lazim dibû çûne sûkê jî tu jî ji xwe re pê dikirî. Wela me nedî me nebiriye sûkê firotiya lê me dikire arvan me dikirine tov. A berê derase nebûn, terektor nebû, hemû cuht bû ser mila bû, paleyî bû. Yê camê zilamê we hebe xortê we hebe paleya xwe dikir, min ho çû me lûwa an min ho ji xwe re pale digirtin, me lû dihilandin li pey we. Me bênder me gêre dikir cercera, me gêre dikir, me dêran dikir, me serra dikir. Êvar em çûne bêndera serradê heta berê sibaha em dihatine malê. Vî qey me We tov serra dikir. A me germê cercera kirîbû zilama dêra me çû serra dikir. We serra dikir we dihilande Erê sala Xwedê me serra dikir me germê xwe tanî malê. Cebû genim bû, nîsk bûn, bîqiya bû tiştê wilo bû. Belê belê. Mane berê de rasta nebûn halo, terektor nebûn, hemû tişt hemû teba berê, zehmeta berê zehf bû. Niha Û xêra berê jî ji xwe zehftir. Dê xêra berê vêca niha hingî va sala kuştin zehf bûa, hingî mirin zehf bûa, î de vêca dilê xelkê nexweş bûa. Erê wala nexwe elhemdulillah dinya xweşî ketiye ser xweşiyê de î de. Hemû tişt kahrebe ne û hemû tişt hene. Erê bi Xwedê. Sax. Kêfxweş bûn. Ê Xwedê Teala hê jî xweşiyê bidê. İnşallah. Û Xwedê Teala nexweşiya te jî sivik bike û tu baş bibê û hemû rojê te jî ferehî û ronahî bê inşallah. Bixwaze dawiyê de silavê xwe ji kê dişêne adê. Silavê me ji cimêanê Kurd û Kurdistanê re hene. Em silafa li timama dikin têne dest û rûyê timama û Xwedê Teala wa bi ser bêxe înşallah Xwedê Teala Kurda binecihînî înşallah Xwedê Teala timama binecihînî qeweta Xwedê û pêxember wela her û her em dua ji wa re dikin em dibêjin Xwedê Teala wa binecihînî Xwedê Teala înşallah Xwedê vê agirî bitefînî ji nav wa ji Kurd nav Kurdê me û Kurdê me xweş bin înşallah em xweşiyê bibînî înşallah piştî Beşaro çû em xweşiyê bibînî înşallah. Cahê Xwedê û Pêxember. Gelek spas. Sax bî. Ji xwe yadê jî xatirê xwe jî ji me xwest. Em werine cem te jî. De oxirê. Yani te berê me da oxirê hêza tu nû hatim. Ya di dîsan birine cem xwe keç û kur Hin givê destê dayikan e ne? Erê her timî dayik jî bi ser wa de mêldar in. Em ji te jî pirs kin, gotinê te yî dawî, helwestê te. Wallah tiştek nîne, Xwedê we biwefqênê. Sax bî gelek spas. Û Kurda tev de biwefqênê û Xwedê ji wan razî bê, Xwedê we binecihênê ha ev cem min e û ne tiştekî din. Em jî kêfxweş bûn. Erê wallah. Bi mêhvandariya we û jî bûne mêhvanê bernama Çanda Dayikê. Em jî dibêjin her û her Xwedê Teala we ser serê zarokê we qut neke û hûn bi xêr û xweşî bin. Malî ava. Gelek spas. Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî her gundekî dîrokeke wê heye, her gundekî jî dayikek tê de heye. Îro me jî gelek dayikê xwe dîtin, dayikê me behsa dîroka vî gundî kirin û behsa êş û azarê xwe jî kirin. Behsa gelek tiştê balkêş jî ê ku ser destê dayika hatî çêkirin. Em jî ji bo beşdarbûna we we gelek gelek spas dikin. Em îro xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.